Wezîrê Derve yê Pêşerojê li Amerîka Marco Rubio ye, piştgiriya Kurdan dike. Dostê Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye. Di civîna Komîteya Pêwendiyên Derve ya Amerîka de li Senato axifî, behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Marco Rubio behsa operasyonên Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê jî kir û got, Divê Erdogan zû were hişyarkirin ku nikare vê pêvajoya veguhastina desthilatdariya Amerîka ji Biden ji bo Trump weke firsendekê bibîne û rêkeftinan binpê bike dibêje. Marco Rubio got ew niha dixwazin li Sûriyê aramî hebe û careke din nabe DAIŞ derkeve meydanê û zindî bibe. Gelo tu jî li ser wê yekê hemfikrî ku divê em berdewam bin di piştgiriya Hêzên Sûriyeya Demokratîk de li dijî DAIŞ'ê? Ez bawer dikim dê bandoreke mezin li ser wan hevalbendên me yên ku qurbaniyên mezin dane hebe. Wan çekdarên DAIŞ'ê girtine. Ew yek ji wan sedemên ku me karî DAIŞ'ê têk bibin bûn. Wan çekdar girtin û xistin zîndanê ku metirsiyeke mezin li ser wan bi xwe jî hebû. Rewşa wê derê gelekî hestiyar e. Ez naxwazim demeke dirêj bigirim, lê bi ya min girîng e em li ser vê derfetê û guherînan kar bikin. Ez bawer dikim ew kesên nû yên ku berpirsiyarî wergirtine nikarin ji lêkolînên FBI yên li ser dîroka wan derbas bibin. Ew kes in ku em her tiştî di derbarê wan de dizanin û dîroka wan ne ya ku me dilxweş û aram bike ye. Ev yek ji berjewendiyên neteweyî yên Amarîkayê ye Ku Sûriyeyeke me hebe ku êdî nebe qada DAIŞ'ê, rêzê li kêmêniyên olî bigire ji Elewiyan heta Xiristiyanan û Kurdan biparêze û nebe herêmek ku Îran bikaribe ji wê derê terorê belav bike ji bo Hizbullah û Libnanê nearam bike. Ev ne tenê berjewendiya neteweyî ya Amerîkayê ye, ev di berjewendiya hemû welatên Rojhilata Navîn de ye ku bibînin ev pêk were û girîng e jî hewl bê dayîn. Rewşeke aloz li qadê heye. Li ser dorpêçên li ser Sûriyê, ez bawer dikim ku dorpêçên di gelek waran de bandoreke rasterast li ser rûxandina rejîma Esed hebû. Dorpêç li gorî yasaya parastina niştimanî hatibûn pejirandin. Niha dorpêç li ser hikûmetekê ne ku êdî tune û nemaye. Lê ne tenê ev e, divê rewş bibe derfetek ku em lêkolîn bikin Ka em çawa dikarin dorpêçan rakin û rewş jî ji bo vê yekê guncav e. Lê astengî jî hene ku têkildarî wan kesan in ku li herêmê xwedî desthilatdar in. Yek ji wan jî Erdogan e û ew armancên ku hene. Niha li wir ji bo Kurdan agirbesteke lawaz heye û girîng e ku were parastin. Divê zû ji Erdogan re were gotin ku ew nikare sedema veguhestina desthilatê ya li Amerîkayê wekî derfetekê bibîne ku dê sûdê jê werbigire û wan rêkeftinan binpê bike yên ku hene. Niha em dixwazin Sûriye aram bibe da ku em wan derfetan bibînin ku dê alîkar bin di avakirina rewşeke nû de ji ber ku ev dê bandor li Lubnan, Îsraîl, rewşa Xezzeyê û Rojhilata Navîn jî bike. Eger em vê derfetê ji dest bidin dibe ku careke din nekeve destê me. Rûs li wir nemane û Îranî jî li wir nemane lê ew xwedî siyaseteke pragmatîk in. Eger em sûdê ji derfetan wernegirin dê di pêşerojê de vegerin wir. Yek ji wan kesên nêzîkî Donald Trump, rawêjkarê wî yê berê Doktor Welîd Faris e. Baş Kurdan nas dikin û kesên ku bi Trump re wê kar bikin. Her yek ji wan berpirsan xwedî dîrokeke siyasî ye. Ew hevdîtinên Nêçîrvan Barzanî li gel Donald Trump wê tesîra wê li ser meseleya Kurd çi be? Rola Kurdistanê her çend herêmek ji herêmên Iraqê ye, lê herêmeke pir taybet e. Îhtîmal heye ku Trump biryarê bide û hêzên Amerîkî ji Iraqê derkevin? Trump hîn negotiye çi biryarekê dide. Trump li gor nerîna te wê rê li ber wan êrişên Tirkiyê bigire? Hem Kobanê tehdîd dikin, hem hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê tehdîd dikin û. Ev cihên ku hêzên DAIŞ'ê tê de ne li Sûriyê hîn jî di bin kontrola Hesedê de ne. Lê eger ev kontrol nema, Xwedê dizane wê çi biqewime. Wê çi bîne serê Îranê Donald Trump? Rawêjkarê berê Serokê Amerîka Donald Trump, Doktor Welîd Faris di hevpeyvînekê de ku min pê re çêkiribû, Got her şerek li Sûriyê çêbibe wê encamên wê li ser aboriya Amerîka hebin. Xwest li Sûriyê rêz li taybetmendiya Kurdan bê girtin û dibêje. Îdareya Donald Trump li ser pêkanîna agirbestan li Sûriyê kar dike. Divê awayê dewleta Sûriyê bê yekalîkirin, Welîd Faris got, wê Amerîka piştgiriya Hesedê bike û ew mijareke stratejîk e ji bo Amerîka. Hevpeyvîn îşev saet neh li ser ekranên Rûdawê tê weşandin. Dûr Welîd, Meselen çekdarên ser bi Tirkiyê ve, grûpên çekdarên ser bi Tirkiyê ve, Tirkiyê bi xwe jî hem Kobanê tehdîd dikin, hem hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê tehdîd dikin û êriş dikin û bombabaran dikin û sivîl tê dibine qurbanî. Trump li gor nerîna te wê rê li ber wan êrişên Tirkiyê bigire? Bi hûrnêrîna li dewleta Amerîkayê her wiha bi baweriya min Serokê Hilbijartî Trump mijara ku li ber çav digire ew e ku her tiştî nirxê xwe heye. Bila em xirabtirîn egeran li ber çavê xwe bigirin. Eger serkirdayetiya Tirkiyê li Enqerê û di ser hemûyan re Serok Erdogan biryara kiryareke leşkerî ya mezin bidin li herêma Kurdên Rojava yan Hesedê, mixabin gelek encam li ser erdê dê derkevin ku hemû kes pê razî nabin. Ji ber ku her şerek bi taybetî di navbera dewleteke endamê NATO'yê û aliyekî de ku di bin parastina hêza leşkerî ya Amerîkayê de ye, Dê bibe sedema rewşeke ku me di rabirdûyê de nedîtiye. Encamên destpêkê dê li ser aboriya Tirkiyê û bêguman li ser aboriya Sûriyê derbikevin. Ev mijarekî gelekî girîng e û şiyana danûstandinê ya Trump tê de heye. Duyem, li ser erdê ev rewş yekalî nake. Pêwîst e bi kiryarî rêz li taybetmendiya Kurdan were girtin, dûrî rêxistinên siyasî û kêmîneyên din. Ev rastiyeke înkarnekirî ye. Ev alî li Sûriyê alîkariya civaka navdewletî di rûbirûbûna DAIŞ'ê de dike. Ev rastî ye. Gelo di paşerojê de dê biguhere? Gelo çareserî li nav axa Sûriyê dê hebe? Ev niha mijareke dûr e. Lê îdareya Trump ji roja yekem ve heta ku pê bê kirin dixebite û ji bo ragirtina agirbestê li nav axa Sûriyê û yekalîkirina rûbirûbûnan. Bêguman daxwazên dewleta Tirkiyê hene û îdareya nû jî dê guhdariyê lê bike. Bi baweriya min rastiyeke amade li Sûriyê heye. Rastî ew e ku hêzeke leşkerî nû hatiye Şamê. Ev rastî ye û divê tevger pê were kirin. Ez bawer dikim ku karê pêşîn ê Desteya Tehrîr El Şamê li nav xwe ye. Li bereyên li gel Kurdan, li gel Durziyan yan Ereb.